Nedwak cemahîrî bû me çêkir. Li kampa Kewrgozgê me xwest em dîtinê xwe ji xelkê xwe re bêjin. Yek ji wan tişta me behsa wed'ê siyasî Sûrî emeliya siyasî kir. Ê heta neka bi ser neketî ji ber rejîm nayê ber çareserkirina siyasî. Di do me behsa hebûna Kurda di hundirê koalîsyonê dikir. Din tiştekî stratejî ye ji bo em beşdar û şirîkê emeliya siyasî bin pêşeroja Sûrî ji bo em karin bi hevdu welatekî demokrat ava bikin ji bo karin pirsgirêka Kurdî çareser bikin. Silsiya me behsa wedê Efrînê kir û întîhakatê lê çêbû taybetî tiştek bi Emşa xerebe bi Emşa dikir û me behsa kombûna di nav serokatiya encûmanê serokatiya koalîsyonê dikir a ku netîceya wê di tişt em ser tifiqîn yek jê ev civîna were em ê behs kin vegera xelkê Efrîn û Serê Kaniyê di do em çawa karibin ev întihakat rawestin. Talî ji me behsa kêm û kasiyê gel kampê hene em çawa karibin li herêmê û bi alîkariya hikûmeta herêmê em karin çareser bikin. Em îro weke rixistina Kampa Gewregoskê ya Partî Demokratê Kurdistan Sûriya Me rûniştinek li dar ê xist li kampê bi hazirbûna Doktor Ebdulhekîm Beşar berpirsê rêxistina PDKS'ê timamî û wêna ebê îtîlafê û bi hazirbûna berpirsê rêxistina kampê Mamosta Mihemed Şêrîn endamê Komîteya Navendî ya Partî Demokratê Kurdistan Sûriya civîn bi temamiya wêna ser bihtirîn wed'ê siyasî derbas bû. Ser rewşa siyasî ya Sûriya ku îro ew qonaxa teng û hestiyar de pê re tê re derbas dibe. Ser siyaseta îro li ser rewşa cîhanê û tesîra wêna li Rojava ser wêna da xuyakirin. Hinekî ser umûrê xedemî wekû penabera li vederê welatê xwe li kampa de dijîn gelek hinek astengî hene. Li ser wan tişta me guftûgo kir û pirsyarî hebûn.